Rêveberiya Xweser a Minbicê navendeke lihevanîna sivîl li kantona Minbic vekir. Navend bi amadebûna saziyên Rêveberiya Xweser, partiyên siyasî, saziyên jin û rûspiyên kantonê hate vekirin. Navend di aliyê civakî de xwedî girîngiyeke taybet e û dê di aliyê dadê de alîkariya saziyên edaletê bike. Di navendê de dê dozên civakî bêne çareserkirin. Îro bi fermî navenda lihevayîna sivîl li kantona Minbicê hat vekirin. Ev navend dê alîkariya saziyên edaletê bike. Ev navend gelek rêkar tê de hene. Kesên ku beşdarî vekirina vê navendê bûne saziyên Rêveberiya Xweser û Meclisa Cîbicîkar û hemû saziyên kantona Minbicê ne. الافتتاحية حضر هذه الافتتاحية مؤسسات الإدارة الذاتية في مقاطعة منبج. والمنازعات القائمة.